Ajansa navnetevia vizeja navki, ti çavderiek biser navenden navki in rejimenine. Rafael Grossi seroke ajansa navnetevia vizeja navki, ragihant kubi hizra vi, uranioma meandi abitiratia zede, li damezravein navki in regime li isfehanu netenzede nele hevçeye, ku emliser le koline bikin, uciheva june ve me çavderia hue biservan damezraveande jidest daye. Navbiri evyeka jiragihant kuli kurahia binerden liçiayen isfehanede ceribangehek mezin heye, urenge damezraveyek navkiya meyandina uraniomebe. Rafael Grossi, evyeka jiragihant kuhetaniha ajanseti despere gihiştinek binavenden navkiyen kisar peketi, an 400 kilo uranioma meyandi bitiratia sedi şest, nebune. Rejima İranê ji destpêka karê lêkoleren ajansa navneteviya vîzeya navkî li Îranê ve hetaniha, bi lêkoleren ve ajansayê derfet nedaye, ku li çend navendên navkî yên rejîmê de lêkolînan bikin. û hetaniha jî bi serastî bersiva ajansê li derhek çavkaniya uranioma meyandî, ya bitiratiya ji sedî heşteyûsê nokte, heft ku li damezraviyekê neragihandî ya rejîmê de peyda bibûne daye.